Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xwedê te re ser û teveka be hemd Xweda re carekî dî ser ekrana Rehber TV ew bû mêvanê wê. Seydayê me nûr hazir e di huzura we de selam û bi xêr hatin. Xêra Xwedê li we be Xweda ji we razî be înşallah. Ecma'in. Temaşevanê hêja pirsê xwe ser Twitterê, mailê û telefonê hûn karin pirsin Seyda înşallah bersiva wan di navbera bernameyê de bi zindiyê ê bide. Beriya em dest pirsê temaşevana bikin, melûm di vê hefta çû de pirsekî pir nav milet digeriya û ji me jî hat pirsîn. Bi rastî dibê di nav Quranê de mû derdikeve, kî wê ava mûyê bixwe ser çavê xwe bide û niza çawa dibe were hez ev ê vîrusa îro digere jê safî de paqij be yekî xewn dîtiye. Sîde ka di vê heqê vî warî de hûn ê bêjin çi? Eûzû billahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahîrrahmanîrrahîm. Elhamdülillahî Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala xeyri xelqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve bihi nestaîn. Amîn. Me'lûm Xweda Ezze ve Celle ji me re kitab kişandiye Qur'anî Kerîm e. Di Qur'anê Kerîm de heq û batil tev hatiye beyankirin. Pêxemberê me aleyhîssalatu vesselam mufessirê vê Qur'anê bûye, şarihê Qur'anê bûye. Bi ahadîsê şerîf mesela tiştê ku îcab dike ji mislimanan re beyan kiriye. Di dû de mictehidê îslamê van îmamê mezheba mesela tiştê ku helal û heram hatiye belîkirin, beyankirin di vê ummetê de tişkî mechûl û nekifşe nemaye. Îca van bi xewna, bi kehanet û bi virr û derewa Pêxemberê Xweda bê kirin mesela mûkî di nav Quran de kî bi xwe wê şîfayê bîne ev ya mixalifî emrê Xweda ye, emrê Pêxemberê Xweda ye, mixalifê Quranê ye. Yehûdî, Xiristiyan, ehlê kufr û dalaletê van tişta mislimana pê dixapînin. Yanî ana Quran kî ku bê xwendin, bê îstîmalkirin însanê ku dixwîne serê xwe de ser Quranê ji xwe yê mû serî bikevin nav Quranê. Û di Quranê nû de yek hebkî de îstîne ku miyê Pêxember be her bikeve ya nû. Çima vanê qetandîne. Ê ku wî mî bike nava wê bi xwe belkî pê qansêrî jî bike. Divê yanî van tişta derewên, van tişta virrin, ehlê kufrê dalaletê misilmanan ser pêçika xwe dileyzînin. Misilmankî ku baweriya bi Xwedê hebe, bi Quranê hebe, bi sinneta pêxember hebe ça bi van tişta van derewa bawer dike û wê here li miya bigere û şîfayek Xwedê Teala Ezze ve Celle pêxemberê me heta giyayê ku şîfa tê de hene Îbnul Qeyyimê Cewzî rehma Xweda lê be di kîtaba xwe de belkî sehîfekê heta di tacê de tiştê wan giyayê ku şîfa tê de hene ana van îlaca tevî ji giya çê dikin. Şîfa di çi de hebe Xwedê Teala di wî de yanê bi pêxemberê me belî kiriye û Xweda jî gotiye mesela di heqê Quranê de Xweda dibê Fî şifan lînnasî ve nezlu minel Quranî ma huve şifan ve rahmet lil mumînîn. Ji Quranê em mesela nazil dikin tiştê ku şifa ji mumînan re ye. Heta navkî sûretê Fatihê sûretê şîfa bîye. Yanî mesela eshabiyê pêxember heta mesela hinkî ku nexwe serê Fatihê Quran dixwendin û hinkî sûretê dinê. Lakî van tiştê Yanî bi xiyalî pêxemberê me yanî hezar û çend sed, 400 sal berê mesela wefat kiriye. Îro mî ji kire werim kevin nav Quran. Her Qurankî ku mûkî pêxemberê gere çawalkî mû biqedir. Yani te teşwîqa emela bi Quranê nake sêda van tiştê Yani mesela Quranê nabêjin kamil Quranê bêjin Quran ji bo çi nazil biye emrê me dike bi çi çi emrê me nehiya me ji kîja heramiya dike bêemriya Xweda dike li wî nanêrin Az wekî virkî kiriye, derewkî kiriye. Mesela heyasizî kê kiriye, mûkî kî bixwe. Temamê memleket geriye. Temamê memleket India ji do pêr de belkî hezar heb telefon ji ma kiriye. Ya van tişta bawer nekin, însanê Xwedê Teala eqil daye, Xweda feraset daye, Quran kî Xweda ji ma re şandiye, Xweda dibê ve feselnahu tefsîla. Me vê Quranê tam tefsîl û beyan daye, tê de mecbûriyet û beyan bê ew tune. Heta mesela Ev meshkirina bi kevir û mevira filaman jî şer'en ne cayîz e. Sîfa dibî de hingî diçin xwe di kevira didin. Ê ziyareta wan. Mesela ê ziyareta heta yênkî mesela ewliya e, ev yanê mixalifî şerîetê. Yanî Şîfa di kevir tune. Şîfa mesela tiştê ku mesela ya bi dua ya jî bi îlac e yanî. Van tişta şîfa yanî tabî tu rabî mesela di mû de û şîfa ev yanê tu ku de heye yanî. Tu delîlkî serê tune derew e vir e û gere misliman xwe çiya wan mihafeze. Misal sîda bi deheb telefonê me ne sîda wan bigirin ji Batmanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Batmanê. Esselamu aleykum. Aleykum esselam. Seyda sualkî me ji te hebû. Belê kerem ke. Ev çend devera tartişmiş bûne. Ev mezele mezelê ku em çin ser mezela ku kevira maç kin. Kevira maç kin. E. Erê. Ev çawa ye hukmê wê çawa ye? Ka em ê sêda pirsin înşallah. Ka sual ki me dina jewî. Belê belê kerem ke. Diya min rojî girt niyeta Recebê Şe'bana nîsa qariştirmîş kir gere dîsa bigire ya na? Ka em ê bipirsin înşallah. Tamam. Ema di Xwedê bîn xêrê xweşiyê de. Îstanbul kerem ke hûn xêr hatin. Îstanbul. Alo. Kerem ke. Alo. Kerem ke. Selamun aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Hocaya bir sorum vardı zekat hakkında. Buyurun. İstanbul'dan arıyorum efendim. Buyurun. Zekat konusunda hocamla ben görüşmek istiyordum da. Buyurun soruyu sorabilirsin. Sorunuzu sorun. Buyurun. E, sor, size mi sorayım? Evet, evet bana sorun. E, peki. Ya hocam e, benim 5-6 tane erkek çocuğum vardır onları evlendirdik de. Evet. E, şimdi hepsi evlenmiş gitmiş. E, küçük bir çocuğumuz vardı o kalmış bizde. E, şimdi o çocuk da nişanlandık. Dedik kardeşlerine dedik ki biraz siz de yardım edin yardım etmediler. Evet. Ondan sonra çocuk e, altın maltın falan sorunları var. Evet. Bu perişandır. E, nişanını getirmesini güç oluyor. E, benim bir evim vardır kiraya veriyorum. O, biraz da zekası var. Onu versem oğluma veyahut da gelinime oluyor mu? Yani dükkanı mı versen? Efendim? Kendi dükkanını vereceksin çocuğuna. Ya benim bir evim var. Tamam, evi ver, evi vereceksin. Benim o evimin kirasını var. E, Tamam. toplamışım biraz zekası vardır. O nişanlı Ha. çocuğuma verebilir miyim? Zekatını. Değil mi? Tamam, anlaşıldı. Ha, ya ona ya, ya nişanlısına verebilir miyim? Tamam, soralım Seyda'ya inşallah. Soralım Seyda'ya, cevabınızı inşallah alırsınız. Allah'a emanet. Ciwane kerem ke hûn xêr hatin. Konuşma. Ciwane kerem ke. Selamun aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Eyvallah ve hayırlı ve Bixêr, sabah bixêr, bixêr selamet inşallah. Kerem ke. Ebdu Hak Suriye ben aziyavkim. Belê. Yek mesela insana ki resmiyeti de boşanmış ve ama kafiye yeterliye yani icabına ki de Arap olun mela tekrar kubde berdane yani tek Ev- resmiyet ev bu- kafiye boşanma o ya. Ev bu yek. Yek Seyda henek camiye de zaf Kur'an hene mesela sekidine boşu boşuna hakka salah habidine öderi insana gibi bixaze merv kudikare bide yeki başka. Ka mesela İmam camiye dikare evi Kur'an'a camiye bir de heneki mahcub hene heneki em bizim mağdur hene acaba bir devam dürüst yan dürüst nine ev Kur'an'a ji hakka sala camiye de sekine kes yan naxune. Ka mesela İnsan şey dixazin dibi Bele, bele. muhtaz perê netunene acaba İmam evi camiye dikare yani ev Kur'an'a bir devam fakira. ka mesela pirsin inşallah. Devaşa Xudê ştara Bin xêr xoşî de. Bin xêr xoş ser çava. Amanatê Xudê. Ser çava bin xêr xoşî de. Seyda temaşevanê me ewil got me der ser mezela kevirê mezela maçîkirina wê çawa ye. Ana di İslamê de Peygamberê me aleyhissalatu vesselam kevrê Hecerül Eswed paç kiriye. Ji wî pê ve Peygamber eshabê me nediye kevra paç kirine. Yani. Paç kirina kevra di İslamê de zêtirî wî tune kevrê Hecerül Eswed jî hadîskî Peygamberê me dibe Hecerül Eswed minel cennetî. Dibe Hecerül Eswed ji cennetê hatiye. Û hem jî mesela ev simga yani wextê tu Beytullahê tawaf dikî kevrê Hecerül Eswed yani paştki bir nevi hayok ziyaretiya Xweda bikî. Ew ya ew alamete yoksa wekî ne paçkirina kevrî yani İslamê de Belê, nase Seyda. ew kir tesbîr nebiye delîl tenefse. Seyda got diya min rojiya Recepê girtiye ji ber ku niyeta Recepê bîne gotiye rojiya Şabanê lazim e carekî dî rojiya No bigire. kafiye Xwedê Teala wê xêrê dê. Recep jî sünnet e û Şaban jî sünnet e. Kafi sünneti bir şey Xweda aniye. Evet. Seyda got benim birkaç tane çocuğum var evlenmiş. Öyle hası son bir çocuğum var onu da evlendireceğim. Yalnız benim hani biraz birikmiş param var. O paranın zekatını oğluma ya da nişanlısına verebilir miyim? Şimdi oğluna para veremez. Mesela oğlu onunla beraber ise hiç veremez. Şimdi mesela bu imamlardan İmam-ı Hanifi, Hanbeli, Maliki hiçbir baba evladına zekatı veremez. Bir evlad nasıl babasına zekat veremez. İmam-ı Şafii'nin bir fetvası var diyor eğer oğul babasından ayrı ise sakat olmasa, o mesela deli olmasa, o çalışıyorsa, çalışmasıyla beraber idaresini yapamazsa tek İmam-ı Şafii diyor ona zekat verebilir. Şimdi bu kardeşimiz sanki onun oğlu onunla beraberdir. Zekat veremez. Yani. Veremez. Onun nişanlısı diyor, nişanlısı da yani eğer şey olsa, babası zengin olsa, babasının evinde olduğu müddetçe gitmez. Onun nefakası babasına aittir. Dolayısıyla yine ona zekat verilmez. Bele. Seyda ku muxtê me dere ev resmî nîkahê hevdû ber didin jin û mêr. Gelo hewce dike dîsa harin cem îmam jî hevdû ber didin? Ew nîkah poşman ji xwe tê ber de yanî telaq kî diçe. Telaq diçe wextê ku sê meh biqede poşmanî çinebe ji xwe ji hev ayrılmîş dibin. Piştî sê meha ku ji hev ayrılmîş bûn û mesela bixwazin dîsa bi hev re bizewicin bi wî di telaqê mayî dikarin bi hev re bizewicin. Lakîn mesela li gorî yanî ulemayê esrê ku pîrekî şikayeta mêrê xwe bike ew here mehkemê bêje min berde û pîrek heqlî be wextê bi telaq jî berde indî temamîle tê berdan ric'et jî namîne. Belê. Sêde got di camîya de Quranê Kerîm hene. Êdî dixwin ser hevdû werê pir dibin. Îcar dibê mele têdî hinek muhtacî hene dixwazin bixwînin Quranê gedê xwe re ji xwe re. Dibê meleyê camiyê kare van Qurana bide miletê. Wela dayina miletê alim fetwa nadin. Ku camî gidinê îhtiyaceyê pê hebe kare piştî wê camiyê. Pirrî ku vanê Qurana din camî ya bi niyeta weqfê. Ku weqf be weqf ji qurula yanî ji kîja cîhetî va bîye Be meriv nikare bide êdin. Bêje ev Quran weqf e li ser vê camiyê ê wê ye ku îhtîyaca wê camiyê te dikarî bidî camîkî dinê, tu nikarî bidî şexsa û nikarî bidî feqîra. Belê Seyda tema telefon kî mesela em misada me jî bigirin. Ji Agiriyê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleykum Seyda. Aleyna aleykum selam. Kêm ke televizyon kî. Belê belê baş e kerem ke. Seyda Sûriya min Seyda re heye. Belê. Merifekî qîza wî uzurlî be. Belê. Uzura qîza xwe nebêje. Qîza xwe bigire bide mêr. Erê. Eva qîzika jî uzurlîye yanî cina dikeve. Belê. Belê. Diçe mala mêrê xwe biye ciya zarekî jî evî merifî qîzikê dibine dixtor, dixtor dibêje kî Eva anadan dogma ahane. Belê belê. Mala bavê xwe piştî de ahane. Gazî mala bavê wî dike, mala bavê wî jî dibêje kî ez ê we bikujim, ez ê we pirtî pirtî kim, ez ê we bîn felaketê bînme serê we. Qîzik niha çiye mala bavê xwe, heqê qîzikê berdan e, sûc biyê bavê ye yan yê mala xezûr e. Ka em ê sêda pirsin înşallah. Eva yek. Ev bû yek e. Îkincî soriya min Seyda. Belê. Di derheqa ku meriv yolcîlixî bike seferî olarak. Ez panzdeh roja li Îstenbolê sekinîm. Seferiya min wira xilas dibe ez diçime em bêjin Bursayê veya ve diçime cihê dinê sê şehera degişt dikim di wan ara wî sê şeherî de dike 45 roja ewa seferî tê hesabê yan nayê hesabê. Ka em sêda pirsin înşellah. Temam Xwedê rehetî bide te. Emanetê Xwedê bên di xêr û xweşiyê de. Hadi. Ji Mûşê kerem ke hûn bi xêr hatin. Mûş. Selam aleykum. Aleyküm selam. Kerem ke. Seyda êvara we bi xêr. Bi xêr selamet înşellah. Seyda me selamê min xêra xwe ji Mela Enwer re jî bêje. Aleyküm selam. Min pirsekî dikir derheqa seferiyê de. Belê. Tu dengê televizyonê bigirta me jê fehm bikira. Tamam. Dengê televizyonê bigire em ji xwe telefonê xeber din. Însan. Belê. Yekê seferî ku li mêja xwe tîne ser hev. Belê. Mesela li mêja nîvro tîne ser esrê feqet li rê naseyne li rê naseyne tê mala xwe hê li mêja esrê dibe. Kiriye ama. Berê kiriye. Li mêja nîvro tîne ser esrê belê tê mal tê mala xwe hê li mêja esrê dibe. Ewî li mêja nîvro seferî olarak dike ya qeza dike. Ha texîr kiriye. Yanî a nîvro bûye ser esrê hatiye malê hîna esr nebûye. Belê. Ka min sêra pirsin înşallah. Emanetê Xwedê bên di xêrê xweşiyê de. Seyda got yek keçika xwe dide mêr û dawî tedî sal derbas dibe, gede çê dibe, dawî bi nexweşî tê derdikeve, dibin doktor, doktor dibê cin pê hene, vê ji nexweşiyê a kevn e, yanê biçûkî heye. Gelo di vê dira de mesûliyet a kê wextê mêr berde wê keçikê? Ana mesela însankî ku bi zewce pîrekî re. Wextê di wê pîrekê de me'zeretkî be, eybkî hebe, dîn be yaxud la heya mesela elverîştî nîn be ji zewacê re yaxud cizam, xestelixkê di bedena wê de ya beres hebe yankî nexweşiyên ku li gorî urf û adet mesela xapandin tê de hebe û mesela hêk pê re neketiye îlîşkê la heya Wê pîrekê bizivire ve mala bavê û me hilmî sewî jî nehat. Ema ku pê re mêrantî jinatî çêbû, sebî çêbû, pîrekê berde. Ji xwe pîrek wê kingê berde kare berde. Lakîn ji bo xatirê ku mesela biye pîreka wî û çiye barê, wê mehremîsta wê bide. Ana însankî ji kêfî re ji pîreka xwe berde. Tavî Xweda jê hez nekiriye. Yanî pêxemberê me dibê ebgadul helalî îlellahi teala et-telaqu. En tiştê ku Xweda jê buxz dike, jê acisî dike û helal e, telaq e. Lakîn wexta ku tabî ebxed e wexta ku yanê îhtiyacî berdayên tine be û mesela bîle sebeb berde, viya Xweda jê acisî dike. Lakîn carna mesela mêrik mecbûr e pîreka xwe berde ya exlaqen her du yanê exlaqê wan ne li ser be ya li hev nakin daîmî nabêne ne şer û qewxe heye ya pîrek xestelixkî tê de heye kêmasîkî hebe îş hebe mêr mesela pîrekî ku bizewce di mêr de Hinkî dînbûn, beres, xestelix, nemêrbûn hebe, kare mesela bêje ez terka wî dikim. Heta pîrekî mêrkî re bizewce, bîla axire mêr dîn bibe, pîrek kare wê bi xijê bide berdan, bê ez vê dînbûnê qebûl nakim. Yaxud nemêrî çêbe, yaxud felc filan tişta çêbe, ev ya ji her du terefa jî heqê wan heye. Îca ku mêrik pîreka wî dîn be yaxud ne dîn be jî piştî ku Mehremîsa yê bidê kê berde yê berde çima bavê bêje na ez ê bikujim We bikujim. Bişkênim îşkin çima tu bikujî. Belê sile got ez seferî me bêjim. Belê. Ez vira çûm Îstenbolê deh pazar oma. Belê. Ji vira ez bi rê ketim çû kî cî kîne deh pazar. Rora çûm cî kîne deh pazar. Gelo viya gişt dikarim seferî nimêj bikim. Ana di vir de wextê ku mezhebê Îmamê Şafî însan wextê ji vir çû cî kî 81 kîlometre 5 kîlometre wile îxtilaf heye. Ku mesela seferî bi rê de hebe ê bi rê de kare li mêja xwe bi seferî bike. Belê. Li mêjê çar rik'etî du rik'etî bike û li mêja nîvro esrî mexrî îşayê kare ser hev bike. Teqdîm texîr her roj. Lakîn gihîşt mesela diçe Îstanbulê. Ku ez ê 15 roj li vir bisekinim. Mesela Îmamê Şafî sefera wî diqede. Di wê dibe hederî. Li gorî Îmamê Henîfî jî heta 15 roja ku 14 roj be, 13 roj be, 12 roj be kare bi seferî bike. Lakîn wê 15 roj dîsa sefera wî diqede. A li ku çû şehrekî dinê ji wî şerê heta mezarê Îstanbulê çû Îzmîrê. Dû dîsa hesab. A di rê de kare sefer bike. Dest pê dike. Belkî çû Îzmîrê bi gozê li vir jî 15 roj bisekirim ya li gorî Îmamê Şafî çar roj bisekirim nikare li wê derê sefer bike. Li gorî Îmamê Henîfî tavî 15 ye. Li gorî Îmamê Şafî jî ku bêje here cîkî bê kingê îşê biqede ez ê herim. Ne belî be. Heta 18 roja kare bi seferî bike. Yoxsa wekî nê li gorî van îmama sefera wî diqede. Belê. Sêda ku em bên seferiyê tê malê li mêja nîro texîrê esr kir. Û hat malê hîna esr nebî wextê mêja nîro heye. Gelo dibê çawa bêje? Ew ê nîvroya xwe bike, ew ê di wexta wî de bike. Hê ku esr nebîye gere nîvro bike. Çimkî sefera wî diqede. Û nîv esra wî ji xwe di wextê wê de wê bike. Eger hat malê esr bûbe, Ew li mêja nîvro jî xwe ew ê bike, ew tevî texîr kiriye û seferî bûye, ji re gune tune. Yanî ew li mêj dibe qeza, lekîn qeza kî ku jê re gune tune. Çimkî heta di seferê de texîr kiribe û dabiye serê esrê ku hat malê wayê esr bû, ji xwe tê re fetwa heye. Ew ê wê çaxê li mêja. Bike. Ama nekir esr newbe. Esr newbe gere îlla nîvro bike. Wextê xwe mija wextê bike. Ew gerê mija wextê xwe de nîvro di wextê de bike, esrê di wextê de bike. Normal çar Çimkî rekat wext heye. çar rekat daye. Sefera wî diqede, bijî Sefer sefera wî qediya, ew nikare li mêjkî ve ser li mêja dinê ye. Belê sêde pirsên sivra jî hatine, ez wana jî sêde pirsim. Selam aleyküm hocam, aleyküm selam. Ben üç ay önce. Yerde sahipsiz bir eşya buldum. Üç aydır sahibinin gelmez, gelip almasını bekledim. Sonra olmadı. Soran olmadı. Normalde o eşyayı eşyaya ihtiyacım vardı. Kendime almayı düşünüyordum. Onun değerince bir hayır kurumuna eşyanın sahibi adına bağışta bulunursam o eşya ben alabilir miyim diye sormuş. Onun değeri diyor ben para bir hayır kurumuna vereyim eşya benim, benim olsun. Benim olsun. Şimdi bir eşya eğer kıymetli bir eşya ise bir insan bir eşya yerde görse onun sahibi ondan şeysini kesmemişse Umudu yani gözünü ümidini kesmemişse bir seneye kadar eğer insan isterse kendine mülk ederse bir seneye kadar bekletir. Bekletir yani mesela eğer şimdiki mesela radyolarda, eğer televizyonlarda, eğer camilerde, eğer divarlar üzerine Ulaşılabilecek yazı yazıyorsa ben bir miktar mal görmüşüm. Tam tarif de edemez. Yani bu miktar eşya görmüşüm. Sahibi çıkmasa tabi fıkıh kitaplarda diyor birinci haftada her gün, ikinci hafta, üçüncü haftada mesela haftada bir gün. Sonra da mesela ayda bir sefer tarif eder soracak şeylere. Eğer sahibi olamazsa kendine mülk yapabilir. Kendini için lakin yine de eğer sahibi ne zaman çıksa yani ona vermeyle mükelleftir. Yani. Ama baştan beri bir hayır kuruma verirse o mesela eğer sahibi çıksa ben onun üzerini veririm yapabilir. Yani. Bele. Seyda mesela bu da telefonu mene eman bigirin. Ji Urfa'yê kerem ke hûn bi xêr hatin. Urfa. Alo. Kerem ke. Alo. Kerem ke. Dengê Baş hocam. Xwedê ji razî be kerem ke. Hocam sorik me seyra sewal ki sormuş kim. Belê. Diya me yaşlıye. Belê. Hoca diya me yaşlıye. Erê. Evet hocam. Belê deng tê min. Yani keleka me nav çelera rû dinê îzara qarış dibe. Yani çele awa bike awa meke îza zora min der edê çima wa dike. Erê. Ê. Ê ez te ya diqeherim îja yê ça tu min ra diqeherî. Hocam îja zora min der xeta te yê tê tuneyî. Kasî da pirsim înşallah. Wekî na pirsê de hene? Pirsê de hebûn go. Emanetê Xwedê bîn di xêr û xweşiyê de înşallah. İstanbul kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. İyi akşamlar hocam. Hayırlı akşamlar buyurun. Ee, şimdi hocam birisinde alacağım var. 4 sene üzerinden geçmiş. Şimdi 4 sene sonra bu ödemesini yapıyor. Yani bu 4 senenin üstünde zekatını mı vermem lazım her sene yoksa bir sefere mahsus vermem lazım yani. Sorarım size inşallah. Ee, bir de ikincisi de e, bir sene daha alacağım var ama hiç gelmedi yani. O geldiği zaman seneleri adet mi vereceğim yoksa hiç mi vermeyeceğim? Nasıl olacak yani? Yani o gelmemiş daha. Daha gelmemiş yok yani. Yani gelince ne yapalım, ne yapalım diyorsun. Evet, evet öyle. Tamam. Sorarım Hadi size. iyi akşamlar. Allah'a emanet inşallah. Seyda go diya min he yextiyar e dikeve nav zaroka te rûdinê buar diğeyde şar mert ke bela tey pîrekî yextiyar. Ca dibê ez jî dibêm ka tu war neke ya dibê tu ji ma dibê tu mir diğeydî. Dibê ka seyda ji me dibê çi. Wala me'asû pîrekê extiyar wek sabiyan e ji xwe. Belê. Û Xweda eze ve celle dibê wela tequl lehema uffî. Belê. Ji dê bavê xwe re uff jî nebê. Tiştê ku wan aciz e ku uff yanî ji wî mestir. Ê xefîf tir tir. Yani wextê en ê xefîf uff e. Ji bo ku eziyet digihîje wan, Xweda jê neyî. Îcar ji wê eziyeta ji uffê mestir heta lêxistin û çêrkirin ji xwe hiç ne caiz e. Heta kare ku xweşî bi qederê ku aciz nebe bira jê re bêjî. Belê. Size dedi ki birisini alacağım vardı. 4 sene geçti, yeni ödeme yaptı. Evet. Acaba diyor bunun zekatını her sene için vereceğim yoksa bir sefer mi vereyim? Şimdi İmam-ı Şafii, İmam-ı Hanifi'ye göre her sene verecek. Geçmiş senelerin zekatını verecek. Belê. Ama İmam-ı Malik diyor eğer ondan istifade etmemişse, bu borçlu olan adam mahsus tehir etmişse, son seneyi de zekatı verse e, kurtarır. Ama İmam-ı Hanifi, İmam-ı Şafii diyor geçmiş senelerin zekatını verecek. Belê. Seyda diyor hani e, bir param da var gelmemiş hiç. Acaba o da gelince geldiği zaman öyle mi yapacağım? Şimdi hiç gelmemişse, zaman geçmişse yani o da İmam-ı Malik'in görüşüne göre bir senenin zekatı verse inşallah mesuliyetten kurtulur. Belê Seyda. Çünkü bazı şeyler var zekatı verse belki hepsi de biter. Lakin mesela bu yine İmam-ı Şafii, İmam-ı Hanifi'ye göre geçmiş senelerin zekatını verecektir. Bele. Seyda birkaç soru buradan da sorayım. Evet. Ee, Selamun Aleyküm hocam. Mevlid gecesinde Kürtçe mevlid okumak ya da bu hayır gecelerde acaba tefsir etmek mi daha hayırlıdır? Şimdi aslında mevlud viladet demektir. Bele. Resulullah'ın viladetinde aslında onun vasıfları, onun davası, insanlara ne getirmesi, insanları neye davet etmesi. Bak Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ya eyyuha Resulü belliğ ma unzile ileyke min rabbike ve in lem tef'al fema bellagte risaletehu. Ey Muhammed sen nazil olmuş olan kitap onu insanlara tebliğ et. Eğer etmezsen sen risalet görevini yerine getirmemişsin. Şimdi mesela bir mevlid, bu Kürtçe mevlidimi yapmışlar. O mesela Hasan-ı Ertuşi. Bu yarısından fazla sahih değildir. Yani şimdi mesela o mevlidi okumak belki insan günahkar da olur. Yani mesela diyor ve şeve sabzın tamamı cemir. Yani Hazreti Abdullah e, Evlendiği gece. evlendiği gece 100 tane kadın öldüler. E, bu da ne bir tarihte, ne bir siyerde, ne bir kitapta Kaynakta. mevcut değil. Yani bunlar sahih değiller. Dolayısıyla mesela mevlüdler şimdi yeni bazı mevlüdler çıkmışlar. Daha Siyere sahihdirler. göre daha sahihdirler. Bu da okunabilir. İnsanlar Siyerdir yani. isterseler yani yani vilayetten ziyade siyer. Resulullah'ın davası neydi? Bak Peygamber Allahu Teala Hazreti Muhammed diyor ve inneke le e, tehdi ila sıratı müstakim. Ya Muhammed sen insanları sırat-ı müstakime hidayet ediyorsun. Çağırıyorsun. Mesela onları Allah'a çağırıyorsun. Şimdi bu insanların önünde öldükten sonra ya cennet var ya cehennem var. Ferikun fil cennet diyor, ferikun fil sair. Bir firka insanlar cennete gire- girerler, bir firka cehenneme. E niye insanlar cehenneme girerler? Amelleriyle, Allah'a tabi olmadıkları için, Allah'ın kitabıyla amel etmedikleri için, Resulullah'ın sünnetiyle amel etmedikleri için cehenneme girerler. Kim niye cennete gider? Mesela Allah'ın kitabıyla amel ettikleri için Allah'a itaat, Allahu Teala diyor, "Atiyu ya eyyühellezine amenu." Atiyu Allah'a ve atiyu Rasule. Allah'a itaat edin ve onun Resulüne itaat edin. Şimdi Allah'a itaat etmek, Resulüne itaat etmek bu cennete gitmek Evet. demektir. E şimdi mesela peygamber neyi davet mi? Görevi neydi? Vazifeyi neydi? O mesela peygamber aleyhissalatü vesselam diyor yani mesela eğer siz benim yoluma tabi olsanız siz benimle beraber cennete girecek, gireceksiniz. E ama muhalefet ederseniz tağutlere, zalimlere falan tabi olsanız Allahu Teala hatta bir ayet-i kerime diyor İnnemâ veliyukumullahu ve rasuluhu vellezine amenu ellezine yukimune salate ve yetune zekate ve hum rakiun. Sizin ulul emriniz, dostlarınız, reisiniz Allah'dır, peygamberdir, ehli imandır. Ehli iman kimlerdir? Ellezine yukimune salate ve yetune zekate ve hum rakiun. Evet. O kişilerdir ki yukimune salate namaz kılıyorlar ve yetune zekate zekatlarını veriyorlar. E, ve hem rakiun mesela rükû sücudleri yapıyorlar. Namaz kılıyor. E şimdi adam gidip mesela bazı insanlara arkasında gidiyor. Onu kendine reis, veli ul emir, dost olarak kabul ediyor. Evet. O adam ne din var, ne iman var, ne namaz Evet. var, ne hac var. Bu apaçık Allah'ın emrine terstir. Mesela daha telefonu hemen müsaade babancı buyur. Züde seknandine. Diyarbakır kerem kavim khairatın. Diyarbakır. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Bir de ben bir soru olacak. Bir Buyurun. size Kürtçe cevap verebilir. Buyurun. Ee, selam mesela biz kışın e, Koçerli'ye geliyoruz Diyarbakır'a. Evet. O, biz yazın geliyoruz e, arpa alıyoruz. Adamın parasını peşin veriyoruz. Adama diyoruz ki arpamız senin yanında olsun. Biz 3 ay veya 2 ay sonra gelip götüreceğiz. Bunda bir sakınca var mı? Yani arpayı görüyorsunuz. Görüyoruz tabii tabii Ha. arpayı görüyoruz. Arpa var da- Adamın parasını veriyoruz, adama teslim ediyoruz. Diyoruz biz 3 ay sonra gelip götüreceğiz 3 ay arpamızı. sonra. Tamam. Bir soralım size inşallah. Var mı başka sorunuz? Tamam. Allah'a emanet olun. Selam aleyküm. Seyda, selam söyle. Siz de Allah'a emanet olun. Sesin Seyda'ya gitti. Bingol kerem kavim khairatın. Selamun Aleyküm. Aleyna aleyküm selam. İbara xêr bi inşallah. Bixêr selamet inşallah. Em silav hürmetê xwe were dişînin. Em Sağ ol. heval ki ne de hef hevalan e, sorî pirsî ku şeva regarîpê e, Bakara suresi de işte kirpik mi diye nizanim va ey Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ki ket ihtilafı cüme de pirsi. Me nikar cewaba xwe bida, me got em li Seyda bibinêrin. Çi dîtine? Mû, mû kîr. Mû, mû. Belê Seyda. Qil yanî. Belê Seyda. Bigê miyê çavan. Ka me Seyda pirsin înşallah. Înşallah Xwedê Emanetê Xwedê bên di xêrê xweşî de. Ser çavê min hurmet dikim. Estağfirullah. Seyda got em ji xwe darin koçeriyê. Em ji xwe re cih em darin esnaf kir xeber cih jê distînin. Em bên dibên ji te pirê tê. Va vî cihê me kirî sê mehê din em werin cihê xwe bibin. Dibê gelo viya çawa ye? Yanî ana neqil bikin çêtir e. Pêxember aleyhisselatü vesselam dê malkî we kirî we heta neqil nekin nefiroşinekî dinê. Mesela sa, sa em dibên çap, elb. We genim, ce tişkî wisa ku bi ulçî ye. We kirî gere du ulçî tê de bê îşlemîşkirin. Yek kirrîn yek jî firotin. Ji ber wî hawî ana mesela di kitabê fiqhê de dibê, El mebî'u qeble el qebdî min demanîl ba'i. Mebî' yanê ew malê ku hatiye kirrîn. Ew ya mesela ce kirriye û li wê de xera be ya diz bibin yaxud mesela miş bikeve çirmîş be mesela ji xwe yê xwe ya ewil diçe. Çimkî nehatiye firotin hê. Yanê wextê ku ev ya neqil kir ji xwe yê Mesela embarê re bêje tu îzin bidî ez ji vî goşey ya heqê emelekî do bigire dibim wî goşey ku qebir çû wê derê îndî dibe î wî. Çi bibe ji kîsî wî ye. Ji ber wî hewayî ji bo ku îxtilaf li nabeyna ummetê de çênebe ana ber alisvêrişê ku pêxember jê nehî kiriye tev ê ku dibin sewê îxtilafa nabeyna însan e. Ana ha her ro însan tên ba me bi hev dikevin bey'ê wan ne sehî ye ê hûn îsxwe bi hev kevin. Pêxemberê Îslamê birê navbeyna Misliman de gere biratî hebe. Înnemel mu'mîne îxwetin, Xweda dê Misliman birayê hev in. Ê wextê tiştêk bibe sebebê ku biratiya Mislimanan xera bike, dînê me jê nehî kiriye. Neqil nekir Seyda? Ê neqil nekir, heta ku wextê hat bir hê dibe î wî. Ew jî ne di ê ê bayî e. Ê bayî e heta. Kare dayî vegere ji poşman Yanî bey sehî nebî. Yanî bey mesela Pir biha bibe û tayî biha be mêrgê wela ez nadim. Nikare nede. Ava nede nade yani. Qebl el qebdî ka. Ama neqil bike. Neqil bike dibe î wî nikare. Nabe nikare bêje. Müsaade sîle bide heb telefonê me hene wan jî bigirin. Ji Îzmîrê kerem ke hûn bi xêr hatin. Îzmîr. Telefona me Îzmîrê ez bawerim ne ser xetê ye. Telefona duyan bigirin Batman. Selam aleykum. Aleyna aleykum eselam. Seyda sorukum heye. Belê. Seyda zehf sir li mêjê Seydayê Mela Enwer disekinî û dibêje ê bike ê neke jî îhtîyaciya Xwedê Teala pê nîne meraq kir. Ev detaya ji bo çi haqqa onem dayî. Me ev meraq kir me ji xwe tişkî. Yani ê li mêj neke Xwedê Teala Ya li mêj bike li mêj neke zaten ti zererê nade Rabbê Alemî. Ha ka me seyda pirsin inşallah. Vê cem meraq kir ka çima heqa onem dayî. Emanetê Xwedê be bên xêr û xweşî. Xwedê yo razî bê detaya ez dixwazim. İnşallah. Seyda go hineka van roa de rexabê tê serê bernameyê jî me behs kir. Dê temaşevanê me negihaştiye wira. Nav Quranê de mû dîtine, por dîtiye. Dibê gelo Seyda dibê çi? Yanî ana me serî de jî behs kir ev xurafe ye, ev îftîra li pêxember e. Yek got dem pêxember xew de dê derewa dike, virra dike. Yanî heta belkî hinkî yehûdî, belkî xiristiyan, belkî neyarê îslamê van tişta dikin ku misilmana bîn û oyînê. Yanî ana ev ya ne Oygunê eql e, ne yê mantiqê ye, ne yê şerîetê ye. Yanî mûyê pêxember ji ku de hat ket navê Quranê û di xew de dî pêxember got bikin nav avê bikenînin ava wî bixwin. Binêre ana tu sed heb Quranê ku nû ne hê di nadina xwendinê min hebkî mû tê de nabînî. Wanê keş xwe mewt xwînê. Ema Quranî ku kî di serê xwe de ser Quranî de mû ketine porî. Ev ya derew e, virra ye, kî virra kiriye, wela xewn mewn jî tune, 20 sal berî, 30 sal berî jî ev mesele bû. Yanî misliman gerek van tiştan nexapin, misliman gerek zekî bin, eqlî bin, yanî ana fillekî, yehûdîkî, mesela xaînkî, virkî davêjin a min misliman e, belkî di sê roj berê de hezar heb telefon ji min re hatine. Belê. Yanî van tişta gere misliman neyên van tişkî wisa tune. Di Îslamê de, di Quranê de yekî ku heye wî ji Xweda, ji pêxember, ji Quranê hebe, ji sineta pêxember hebe, ji mesela ji eql hebe van tişta gere bawer neke. Yanî mesela ana te bîye kevir li ser ziyaretê ye. Ew ziyaret belkî zatkî mezin e, însankî pir mezin e jî şîfa di wî kevirî de tune. Kevir e kevir e. Tarî xwe kevir dî. Îca mûyê ku 1000. 400 sal berê pêxember wefat kiriye ku îro meza her Quran kî mî ku tê de be ê pêxember be ger di çewal mû biqedin. Yani yê pêxember wextê li heyatê bî xwe herêkî mû kî de. Xwe İslamê çikî were jî tune. Çikî wisa tune yani. Pêxember yani pêxember mî xwe da eshabiye jî pon. Yani kêfa xelkê ji xurafar tê sêda. Yani ev ana yekî virkî bike Tu sed ayet û hedîs jê re bixwînî, bi ji wê virê bawer dike, ya ji wê xewnê bawer dike. Tu ayetê dixwînî? Û tu ayetê dixwînî, ji ayetê re hê tesîr nake. Belê. Sida misada û deheb telefonê me ne em wan jî bigirin. Ji Edenê kerem ke hûn bi xêr hatin. Merhaba Şera, selam aleyküm. Merhaba, aleyküm selam. Hocam bu bankanın verdiği poz cihazın. Neyi? Poz. Bankamati, bankanın verdiği poz cihazı iş yerimize. He. Kesinti olmuyor ama aylık para kesiyor. Onun ne kadar caiz, caiz değil. Aylık kesiyor değil mi? Aylık kesiyor ama direkt para da hesabına aktarıyor. Tamam soralım size inşallah. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Konya, kerem ke hûn bi xêr hatin. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar buyurun. Ee, bir sorum olacaktı hocama. Bugün e, İmam Nevevi 40 hadis kitabından bir hadis okudum. Evet. Şüpheli şeyler e, şüpheli şeylerden kaçının diyor. Evet. 11. hadiste. Evet. Seni şüpheye düşüreni bırak, seni şüpheye düşürmeyeni al diye. Evet. İlerleyen sayfalarında şey diyor. E, Hadi. Bişri bin Haris'e sormuşlar işte bir adamın durumunu anlatmışlar. Annesi onu karısını boşa diye. O da karısını e, boşamalı diyor. Yani o şerh, Hani bunu tam şerhinde mi? bunu tam anlamadık. Ha? O şerhde onu söylüyor değil, hadis değil tabi. Şerhinde Yok söylüyor. hadis değil. İleriki sayfalarda bunu açıklamasını yapıyor. Hadisin açıklamasını örneklerle Yani açıklama Büşri yapıyor. Hafiye annesi ona demiş ki hanımını boşalt o da boşamış. Öyle mi? Bir adam bir adam işte e, sormuşlar ona sormuşlar. Annesi hanımını boşa derse o zaman boşayacakmış. Hmm. Ee, bilmiyorum öyle bir şeyler yazıyor da bir kafamızı karıştırdı. Acaba böyle bir durum var mı yok mu diye merak ettim. Soralım size inşallah. Tamam oldu teşekkür ederim. Allah'a emanet. Side temaşevanê me ji Batmanê geriye bez bawerin ku li mêj melûm Xwedê pir önem dayê. Ser Müslümana ku li mêj bike îbadet bike. Îca dibê îhtiyaca Xwedê jî li mêjê tune. Dibê gelo hem wa hem wa çawa sîda kare tarîf bike. Ana îhtiyacê însan bi li mêjê îhtiyacê însan Xweda ji xwe bi te tişkî tune. Lakin ku însan bixwazin bera bigihîjin Xweda, bigihîjin cenneta Xweda, bigihîjin mexfîret û sewaba emelê xwe, îhtiyaca wan bi Xweda heye. Ê Xweda bi çaweyê digihîjin îhtiyaca xwe li ba Xweda? Birincî li mêjê. Binê Xweda Eze ve Celle di Quranî Kerîm de 82 ayete de emrê bi li mêjê kiriye. Ana însan ku bixwaze mesela baxlantiya xwe bi Xweda re çêbike, başte di îbadeta de li mêj e. Wextê însan niyeta xwe tîne, dikeve hizûra Xweda. Yanî wextê ana Xweda pêxemberê me dibê Xweda qandî ku Xweda ji medhê his dike, ti kes ewqas ji medhê his nake. Xwedê Teala îhtiyacê bi însan tune lakîn însan wextê ku medhê Xweda bikin Xwedê Teala kêfa wî tê, vî însanî va ji min re ebdîtî dike ez jî qencî û nîmetê xwe lê bikim. Çiqas însan ji Xweda re îbadet bike yanî ewqas kêfa Xweda tê. Ewqas ebdîtiya xwe îsbat dike û mezinatiya Xweda dibêje. Ana mesela Bila teşbîh mesela sultan kîye be û yek medhî wî neke. Ew nebêje ez qoskoca me sultan kes medhê min nake. Îsa Xweda vê kaînatê xelq kiriye. Xweda însan meywê vê kaînatê çêkiriye. Ana însan ê ku bîlgîsarê çêdike, ê ku telefonan çêdike, ê ku van sîlahê tediye bi hewa dikevin însan ev însan mexlûqê Xweda ye. Xweda vê qabiliyetê daye kê. Ê însan bi vî eqlê û tefekura Xwedê nas neke. Yanî ev însan ji wî xayîntir heye. Îca Xweda Ezze ve Celle li mêj el selatu îmaduddîn pêxemberê me dibe li mêj dîreka Îslamê ye. Yanî loma Xwedê Teala rojê pênc wext li mêjê ferz kiriye. Rojê pênc care însan çi hizûra Ew jî ji bo sida ne ji bo çi ke, ji bo însan dîsîplînê bike. Xweda re bey'et dike yanî ya Rebî ez te re samîmî me, ez sadiq im. Te Rebbê min î, ez ebdê te me, ez her tê ji tê xwe te dixwazim. Min ê di li mêjê de Fatihê de yek ayetê Fatihê Însan dibê Îyyâke ne'budu we îyyâke nestaîn. Ya Rebî ez te xas dikim bi îbadet ji te pê ve îbadet ti kesê re nakim. Û gere neke wextê bike jî şîrk e. Ji bavê xwe re bike, şêxê xwe re bike, axayê xwe re bike îbadet îtaat mixalefetî emrê Xweda be şîrk e. We îyyâke nestaîn ez ji te bi tenê re yardimiyê dixwazim. Xweda dibê mesela yardimiyê ji min bixwazin ava îhtîyaca min ya madî, manewî, dinyewî çi hebe ez ji te dixwazim. Ava ez te Reb ji xwe re dixwazim. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê yekî ku wana here ba însankî di sê cara tişkî jê bixwaze, te dî însan wê aciz dibe. Ema tu ji Xweda nexwazî Xweda aciz dibe. Wextê tu çiqas ji Xweda bixwazî Xweda keyfa wî tê dê me ebdê min dizane herî îhtiyacî wê ez diqedînim ji min dixwaze. Ê li mêj mesela tev îbadetê Xweda di serê temamî îbadeta de li mêjê de rojî heye, hec heye, zekat heye, kelîma şehadetê heye. Yanî nimûna van erkanê li mêj Îslamê tev e. Hec heye mesela tu berê xwe nedî qîblê û li mêj qebûl nabe. Mesela însan bê destmêj be li mêj qebûl nabe ne tahir û temîz be here huzûra Xweda. Kelîmê şehadetê tê de heye, rojî heye çimkî însan nav li mêja vexwarin ji re yasax bi rojî ye. Û ji xwe mesela tabî ev zekata umrê xwe 24 siheta de sihetkî zekata umrê xwe di îbadetê Xweda serf dike. Ê wextê însan kî mesela Li mêj neke, taet neke, îbadet neke wek bêje ya Rebî îhtîyaciya min te tune. Ê ka ebdîtiya dest Xweda re çi dimîne? Ji ber wî ya însan îhta mihtacî Xweda ye. Ne ku haşa mihta heta Xweda di hedîsa qudusî de dibê eger ji ewelê we heta axirê we, însê we, cinê we, tev li meydankî top bibin, win tev herekî tişkî ji Xweda bixwazin û tev îhtîyaciya we bidin, xezîneyê min tişkî kêm nabin. Û win tev bêemriya me bikin ji mezinatiya me jî tişt kêm nabe. Win qenciyê bikin ji we re ye, win xerabiyê jî bikin em xerabiyê we ji we dinivîsînin ji we re ye win bi destê xwe davêjin xerabiyê. Seyda dedi ki post cihazı dükkana bırakmışız. Tabi banka aylık bizde bir ücret alıyor diyor. Acaba bu nasıldır? Bu caizdir. Şimdi o post makinesi mesela tabi bir alettir. İnsanlar için, bu tüccarlar için bir faydadır. Bir kolaylıktır. Mesela onun icaresini eğer ücretini alıyorsa caizdir. Hatta o mesela post yani bu o kart mesela kredi kartı post makine veriliyor. Adam gidip hemen bankada yani mesela parasını alıyor. Alimler bu asri alimler de bir asri bir meseledir. Gidip mesela e, banka %1, 2, 3 ne kadar ise ondan kesiyorsa diyor o da caizdir. Çünkü banka Yani kart sahibi ile eşya sahibi arasında simsar gibidir. Ondan da bir ücret alabilir, ondan da ücret alabilir. Belê. Seyda dedi ben hadis Erbeîn hadisini okuduğum zaman De'a ma yeribuke ila ma la yeribuke o şüpheli şeylerden kaçın şüpheli olmayanlara. Evet. Diyor orada işte haşiye şerhinde demiş Biri bir şey hafif mi birisinden bahsediyor. Birisi annesi ona dese eşini boşa boşuyor mu tam olarak o da anlamamış ki acaba bu Şimdi me de ma yeribuke ila ma la yeribuke. Peygamber Aleyhisselam diyor şüpheli şeyleri terk edin, şüphesiz olan şeylere gidin. Yani bu amellerde yiyecekler her şeyde olabilir. Bir adamın mesela mali şüpheli ise onu yemeyin. Mesela halal olanları ye. Yahut onu satın almayın. Halal her şeyde öyledir. Lakin malum burada bir adam ana babasına Allahu Teala diyor en şükürli ve li valideyke. Bana şükür edin, ana babalarınıza şükür edin. Şimdi bir insana anası ya babası ona dese hanımını boşa deme onun bir menfiati için, maslahati için söylüyor. Dolayısıyla boşamak sünnettir, farz değildir. Hatta Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah bin Ömer bir kadınla evleniyor. Şimdi evlendikten sonra Hazreti Ömer bakıyor bir sefer şeyi geliyor yani cephe gitmeleri lazım iken Hazreti Abdullah gitmiyor. Hazreti Ömer diyor onu boşa. Hazreti Abdullah da onu seviyormuş. Şimdi gidip Hazreti Muhammed'in yanında aleyhisselatü vesselam diyorlar babam bana diyor hanımını boşa. E diyor baban söylerse onu boşa. Babana itaat et. Şimdi babası da diyor bak hanımın için cihada gitmemiş. Ku en sevablı ibadet. Allah yolunda onu alıkoymuş. He, belki yani başka bir şeylerde de, de var. ona itaat eder diye mesela birçok insanlar hanımları sevdikleri için analarına haksızlık ediyorlar, nefret ediyorlar, belki zulm ediyorlar. Dolayısıyla yani böyle akli kamil ana babalar eğer kinden, düşmanlıktan olmasa, Keyfi yine olmasa- bir menfiat için söylüyorlar. Yoksa mesela boşanma iyi bir Yok, şey değil. değildir. Müsaade seyda bide hep telefonê me hene em wan bigirin. Ji Îzmîrê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Aleyna aleyküm selam buyurun. Bir iki tane sorum olacaktı hocam. Buyurun. Hocam e, dinimizde mevlüdün yeri ve bu kandil gecelerin yeri nedir? Bir. E, varsa delilleri nelerdir? Evet. E, deliller yoksa e, bunu uyguladığımızda yani bunun bir günahı var mıdır? Evet. Bununla ilgili bilgi istiyorum. Soralım Seyda inşallah. Allah razı olsun. Ecmaîn Allah'a emanet. Ji Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Selam gavkî pêşta sorîkî pirsî ji bo C. E. Ana sêda em tên koçeriyê em wisa biharê ji vira ter gundê me ye boş e em havînê tê xwe re ceh digirin em cehê xwe naqil bikin bînin gundê xwe em heta were dest dive Seyda nego Seyda zerarê em dibîne. Ka tu godarê ke Seyda nego bive gund. Go ji wî goşê derên wî goşî. Hundirê embarê. Seyda ew elefa wî cehê me hezar carî difiroşe heta em tê vira. Ha ew ceh nine tu perê ceh dê û ça tu havîn ji xwe re cehekî digirî. Ez terim cihê divînim, cihê mêrik beyem dikim, divînim, perê wî didimê. Tamam. Tu wisa wî cihî namîne. Bîne vê dera, sêda sebir bike, em bîne vê dera, em vira bêxwedî ye, em dayne, ew ê dest bibe. Ka tu jî sebir bike, şa dibên çi. A ew cihê tu dikirî, dibînî, difiroşe elaf. Ne wisa? Elaf wî difiroşe, wî 80 carî difiroşe heta em were. En dayû tu cihekî tu wê te xwestiye wî cihî dide te. Erê. Eve bû tişkî din ayî ca. Ka min sêda pirsin. Tamam. Hoca Ama ama hatê Xwedê bît xêr û xweşî de. Seyda izleyicimiz dedi ki Mevlûd ve kandillerin dinimizdeki yeri nedir? Var mı yok mu? Varsa delilleri yoksa kutlamak nasıldır? Mevlûd, mesela mevlûd için bu İslam alimleri Resulullah'ın vefatına belki 100 sene sonra bu ümmeti İslami hemen hemen hepsiler Mevlûdî kutlamışlar. Hatta İmam-ı Şafii, İbn-i Teymiye bile ki o kadar bid'alere karşıdır. Birçok alimler mevlûd bid'i hasenedir demişler. Yani mesela Resulullah zamanında yapılmamışsa ama iyi bir şeydir. Mesela bid'aler, bütün bid'aler yani haram değildir, seyyiye değildir. Hatta mesela Peygamber aleyhissalatü vesselam e, pazartesi günleri daim oruç tutuyordu. Ashablar soruyorlar ya Resulullah sen niye bu kadar oruç tutuyorsun bu günde? Diyor bu gün ben doğmuşum. Bu günde de Risalet bana nazil olmuş. Yani bir nevi burada bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğum gününü kutlamıştır. Allah'a bir ibadet yapmış. E mesela insanlara tekbir getiriyorlar, salavat getiriyorlar, zikrediyorlar. Mesela peygamberleri andırılıyor. Hatta Üstad Bediüzzaman birçok alimler en az Resulullah'ın bahsi var. Şimdi Resulullah'dan böyle şeylerde bahsedilmese, şimdi bazı insanlar bazı tağutleri, zalimleri peygamberin yerine hatta ilah yerine koymuşlar. E şimdi biz peygamberimizi mesela çeşitli vesilelerle, onun çeşitli vesilelerle onun medhlerini, onun vasıflarını, onun büyüklüğünü söylersek burada bir beis yoktur. Yoktur. Yani şimdi bu ümmeti İslami hatta Hindistan'da kitapları mevcut. Yani delalete götüren bid'a değildir. Seyda. Değildir yani. Değildir. Şimdi mesela Hindistan'da hatta kitaplar yazılmış. Yani ümmet orada 1 milyon insan bir ay yani peygambere üzerine salavat geliyor, yemek yapıyorlar, birbirini ziyaret ediyorlar, birbirine nasihat ediyorlar. Yani hatta bütün dünyada yani bu şey olmuştur. Yani mevludi için yani mesela hatta eğer kadın erkek böyle haram şeyler olmasa orada herkesin zarar yoktur. Yani tehdisi nimet şeklinde dahi olsa seyda. Tabii yani mesela hatta Kur'an-ı Kerim'de bir ayette Allahu Teala şeye diyor yani birçok hatta İbn Abbas bir bu Hazreti Muhammed e, Aleyhisselatü Vesselam için bu ayet e, nazil olmuş. Hı. Yani mesela e, ayetin lafzı e, şimdi şeyime gelmiyor. Yani mesela siz e, Allah'ın rahmetiyle e, ki, hoşnut olun. Allah'ın rahmeti Hazreti Muhammed'dir diyor. Çünkü ma arsalnake ila rahmeten lil alemin. Biz seni rahmet olarak alemlere gönderdik. E mesela Kur'an'da da diyor. Ayet Araba şey diyor yani Allah'ın rahmetiyle sevinin. He, sevinin. E şimdi mesela eğer o Hazreti O marsalnake ila rahmeten lil alemin. O marsalnake ila rahmeten o onu şey ediyor yani. Kul kul bi fadlillahi ve bi rahmeti fe bi zalike felyefrahu. Allahu Teala diyor kul ya Muhammed sen de ki ümmetine bi fadlillahi Allah'ın faziletiyle ki İslam se nasip etmiş ve bi rahmeti bi rahmet yani peygamber ise göndermiş fe bi zalike felyefrahu. İşte bununla müferrah olsunlar. Şimdi Resulullah'ın e, gelmesiyle insanlar sevinseler bu iyi bir şeydir. Yani bu kötü bir şey değil. Reklama gideceğiz Seda. He. Şöyle ki bu e, kandil bir de geceleri. mesela bu e, kandil geceleri. Kandil ile Şey bunda sahih bir şey onların üzerine yoktur. Yani bu alimler bunun üzerine... Yani o geceler özel bir ibadet yani yapmak da özel bir ibadet yoktur. Recep'de insan bütün geceler birdir. Yani. Bir yani zikredecek, e, yani şimdi burada o şeydir. Osmanlı her zaman zikredebilir o yeri var. Zikredebilir her gecede. Namaz da kılabilir. Lakin kandil ragaib diye bir şey yok. Ona özel bir şey yok. Evet. Sida me her navbirê pişt navbirê temaşevan hêja pişt navbirekî kin û Kurd înşela carekî diyê min hember we bin. Temaşevan hêja pişt navbirê carekî diyê em hember we ne. Seyda pirsek mesela ceh. Mesela guherî malum. Demek perê xwe din seyda. Dibê me vî cehê send. Ama ew elav wî cehê difiroşe. Di qalîta wî cihê de em bê havînê dida wan. Ana bira wî cey nefre, bira ewa bike. Binê bi eqda selemê. Yanî mesela bê asta min pere da te kîloya ceb ev qat tê filan mehê di havînê de indî kingê qewdeyê Di filan çîkî de cih bidî min. Ne lazim e wî ceyî bivîne. Bija avî ceyî Cihekî wa be. Ew cihekî cihekî ew wesfî ye bi vî hawî bi vî şeklî bi vî hawî tê mesela havînê bidî. Mêrik çi dikirre diçe Yanî ceyê xwe ji erd derdixe ji ku bîne bi eqda selemê cayîz e. Lakîn ceyê hazir ku bikire ve ser wî cey Ew ceh tê firota. Ew cebe ew çênabe. Bira bêje me bi eqda selemê ev xwe pere date sê meh er çar meh er pênc meh er çend meh be tê filan zeman jî be lî bike tê ev qa ce ev qa ton ev qa kîlo ce bidî min ev ya cayîz e eqda selemê. Belê Seyda pirsek ji bira Seyda Seyda pirsim. Êvara bi xêr be Seyda, bi xêr silamet. Min got ez ê pirsekî ji we bikim. Keça min û lawekî ji hevdu hez dikin. Em nahêlin ku bizewicin. Gelo gune li axretê wê hesabê wê ji me bê pirsîn? Ana Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam dibê eger Yekî hat qîzê we xwest win exlaqê wî û diyaneta wî we begem kir we jê hez kir hemen bidinekê wî keçikê bidinekê yoxsa wî fîtne çêve. Ana jî li ber çav fîtne çêdibe. Mesela ew ê rabin îcar telefonî hev bikin û mesela ji xwe ana van alat malatê pîs çêbûne û tişta xerabtî û li cîkî qewlê xwe de herin hev birevîn. Yanî wan roja misilmankî ji me telefon dike dibê Qîza min şandiye mektebê û dilê wî ketiye ewkî û em dike nakin ez dûye wî dibê ez ê wela yê bistîn. Em jê min nadin gune sîme de min got tu nadî tu ne qîza te te wî şandiye unîversîtê û şehrê dûrê Tirkiyê. Îndî ew qîzî ji qîzantiya te derketiye. Nikarî Û li pêş ba wê ana ji xwe win cahil in ew jî alim e canikê xwe unîversîte xwendiye tu nikarî nediyekî. Dua bike lawkê pirsa merivkî dîndar be baş e got wela telefon kiriye jî Got em hev bivînin diyaneta hev filan min got dua bike ma dîndar be. Sibê nebe du meh berê wê bernede û neke kuça. Yanê wextê te yê şan unîversîtê ji xwe neqîza te. Belê Sîda. Sîda misada we bi telefonkî me heye em bigirin ji Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Diyarbekir. Alo. Alo. Kerem ke. Ee, hocam Türkçe soracaktım. Buyurun. Ee, hocam şimdi bundan 4 yıl önce oruç yendi. Evet. Ee, bir yıl sonra kefareti verildi. Ara 2-3 gün 2-3 yıl geçtikten sonra tekrar oruç tutuldu. Kaza kalan oruçlar. Onun üzerine tekrardan e, kefareti verilir mi, verilmez mi? Yani şöyle anladığımı söyleyeyim. Oruç evet. yenilmiş. Ondan sonraki evet. hemen yılda kefareti vermişler yediğin orucunu. Evet. Sonra arada zaman geçmiş bu sefer orucun kazası yapılmış. Evet. Şimdi kefaret vermem gerekiyor mu gerekmiyor mu değil mi? Evet hocam. Evet. Var mı başka sorunuz? Yok bu kadar. Allah'a emanet. Ji Antalya kerem ke hûn bi xêr hatin. Antalya? Alo evet. Kerem ke. Selamu aleyküm Seyda. Aleyne aleyküm selam. Çawanım başın. Hemş Xuda re bira hûn baş bin. Ez li Antalya digerim de. Belê. Min got ez ê pirsekî ji we pirsim. Belê kerem ke. Seyda min got zekata xwe mesela li Antalya me bişînime şehrekî dî çêdibe. Zekat bişînî bajarkî din a ne wisa? He. Kamê Seyda pirsin înşeallah. Wekî dan pirsê we hebûn? Çawa? Min got pirsê we hebûn pirsê we wekî din a. Na başka pirsê tune. Emanetê Xwedê bîn di xêr û xweşiyê de. Seyda dedi ki izleyicimiz diyem 4 yıl önce bu bir izleyicimiz orucunu yemiş. Ondan hemen sonra kefareti vermiş. Arada bir iki yıl geçmiş bu sefer kazasını tutmuş. Acaba bir daha kefaret vermen gerekiyor mu? Şimdi mesela oruç bir insan eğer orucunu yerse mazeretten dolayı hasta ise ya sefere çıkmışsa yani o zaman orucunu yiyebilir ama ondan sonra iyileşirse öbür oruç, öbür senenin orucu gelmeden orucunu kaza etmesi lazım. Eğer kaza edebiliyorsa. Eğer kaza etmese ta öbür sene geldi geçti yahut 2 sene, 3 sene geçerse İmam-ı Şafii'ye göre, İmam-ı Ahmed bin Hanbel'e göre her bir sene için bir kefaret vermesi lazım. Tabi İmam-ı Şafii'ye göre kefaret çok azdır. Lakin ben diyorum 5 lira verir. Mesela 3 sene geçerse 3 sene 5 lira verir. Ama İmam-ı Hanife, İmam-ı Malik'e göre hatta mesela cumhur bu müşterilere göre kefaret yoktur. Şimdi o orucunu kaza etsin, varsa bir miktar kefaret verse iyidir. Bele. Olmasa, fakir olsa bir şey olmaz. Bele, müsaade seyda bi deheb telefonê me hene ji Batmanê Kerem ke hûn bi xêr hatin. Batman Kerem ke. Alo. Kerem ke. Selamu aleykum. Aleyküm selam. Ew kî me xaniyekî me heye me firotiye. Ew kurekî me heye ne li ba me bû gavê ku me xanî kurê kurê me ji me cihê bû. Belê. Zarokê me piçûk bûn, çûbûn ji xwe re şixulyana wî perê vî xanî ewan zarokê me çar heft zarokê me bû ewan daye. Inca vêka kurê me dey nake ew pîrek kayî dibê ilayê û nê pere bîne. Xanî ê wê. Xanî heye tine. Perê wan tê tine yanî ne li ba me bû cihê bû. Xanî wê malê bîye gedê we şixulê we kiriye birê bûka we. Ne bavê wan kiriye ne bavê wan kiriye geda kiriye. Ka em ê sêda pirsê înşallah. Wekî na pirsê we hebûn? Na wala ev bû. Emanetê Xwedê bîn di xêr û xweşiyê de. Ji Urfayê kerem ke hûn bi xêr hatin. Urfa kerem ke. Aleyküm selam. Seyda vat dugin saloniya em der ciyê nimê lê çêkirine. Erê. Dibê min nabim me got em Seyda bipirsin. Hûn wê dira nimêjeke çawa ye ne wisa? He. Ka min sêda pirsî înşallah. Temam temam. Emanetê Xwedê bîn di xêrî xweşî de. Serê temaşevanê me got zekat em bêjin li Antalyayê, bişîne Edenê veya xwe bişîne Diyarbekir, bişîne Mêrdîn gelo çawa ye? Ana kitabê şerîetê dibin mer li memleket kî be heta feqîrî wê derê hebin neqla zekatê ne cayîz e heqê wan e. Ema tevî ev ya dewlet gere wisa bike lakîn Pêxemberê me diçand Yemenê ji wê derê zekat eshabîya tanî Medîneyê Minewere. Wextê hinkî însanê ku zabin feqîrî hene û ew neda wan kes nade neqla zekatê durist e her çar mezheba de jî. Vê Îmamê Şafî, Henîfî, Henbelî, Malikî tev de wextê yekî muhtac dibe dikare jî re biçîn. Yaxud min eqrebayê te tu nediyê kê kes nadê kê her kes te nasê xwe tu jî re biçîn zirar nake tişkî nabe. Sêda got me ji xwe re xanîkî me hebû Gedê me biçûk şixulî ne ji xwe xanî kirine ne, ne ji bav maye. Ya ana firotine dibê bûka min yanê bi gedekî wan demek cihê ye ji wan. Dibê gerê heqê me jî bidin me. Heqê wan heye yan na? Yanê ew heqê zilamê xwe dixwaze xwe. E, ê zilamê xwe. E, ana zilam çima ew naxwaze çima bûk dixwaze. Wê qayde wer bike. E, yanê ana mesela di vî xanî de ku ê bavê be tamam. Ne ê bavê. Ku ne ê bavê be perê kê ketibê kî xebata xwe Dixwazî ew birayê mezin vanê biçûk ji xwe çêkiribin ê wî ne tişkê mezin tê tune. Kê ji xwe çêkiribe perê kê ketibê. Yanê biçûkan bisine heqê wan tê jê re heram e. Tê heqê wan tê tune. Seyda got van duhun saloniya ciyê dawetê gelo tê ciyê li mêj di wan dira hene. Li mêj mere li wan dira bike çawa ye? Ana tevî dugun ê îslamî hene û ê şeytanî hene. Ê şeytanî bi ji xwe di wî halî de bi wan saz û mêr û pîrek nav hev de bûye ew kê ji xwe Li mêj dengê însan lakîn wextê ku îslamî bin qerebalix li mêj her cî tê kirin. Ya cî wekî wextê çîk be sakin be di ser deng tune be. Erê deng tune be kar li mêj. Lora jî mêj tê kirin. Yanî li mêj Xweda Ezze ve Cel pêxemberê Xweda dibê Cu'ilet liyel erdu mesciden. Erd. Yanî bi tun riyê erdê ji min û ummetan re bûye mescid. Ciyê necis filan Xa ew ayrî lakîn cihê ku tahir be temîz be heta li mêzkirina li ser Beytullahê mekruh e. Ser serê Beytullahê lakîn dîsa çêdibe. Belê. Müsaade seyda bide heb telefonê min e ma jî bigirin ji Batmanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Batman. Alo. Kerem ke. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Wela Seyda min Sûriyê bû. Belê. Ez dikarim pirsim. Belê kerem ke. Seyda vega mêja îne hinga ku însan mêja îne dike piştre mêja nîvro ferz e wisa ne ferz e? Ku em ê seyda pirsin înşallah. Em ê seyda pirsin. Tamam seyda. Emanetê Xwedê bîn xêrê xweşiyê de. Zî Istanbul kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Seyday min soykem ji we re hebû înşallah. Belê. Wextekî kalkekî me hebûye çi rehma Xwedê de Xwedê rehma xwe li miriyê we wî ke jî înşallah. Ecmaîn. Feqet wîna ji nebiyê xwe hemû kira ji sulala xwe re bedduakî kiriye gotiye kî hûn hindî sax bin ji dinyayê Xwedê we qeza bela muhafize bike lê feqet mal milkê dinê jî zêde nexe nesîbê we de. Erê min fir kiriye. Belê yanî tiştekî wisa heye lê feqet ema wisa jî dibe yanî eceba em ça bikin mesela em çi duayî bikin veya em. Yanî hatiye cî nifireyê wî. Nifireyê wî hatine cî. Wele hema tibê hatiye cî yanî şoş ku duruma me xweş e lê feqet yanî salik sihat şûnê de ne lê hema mal varlixiya me qe nayê şûnê de yanî îkî bir bir malzememiz îkî olmuyor ha. Ka min sêda pirsin înşallah. Xwedê ji we razî be. Emanetê Xwedê bîn di xêr û xweşiyê de înşallah. Sêda ve pirs pir hatiye pirsan a li meja înê dibe li meja înê bikin li meja lazim e meja nîro jî bikin. Ana berê me Kurdanê limêj di rojê de pênc wext limêj e. Di wextkî de yek wext dike du wext tinin. Îja tabî ê ku limêja nîro dikin dibê limêja cim'ê betal e lakîn bi eqîda min re ku ne betal e û sehîh e. Wextê limêja nîvro cim'ê sehîh be limêja nîvro di limêj nayê kirin. Di rojkî de pênc ferz limêj in, şeş ferz tinin û pêxemberê me nekiriye û eshabiya nekiriye û tabiîna nekiriye û îmamê mezheba îro cim'ê pê wer dimêjkî nêne. Seyda em pir serê meseleyê nesekinin. Ji xwe we pir behs kiriye. Seyda got kalikê me ji neviyê xwe re nifir kiriye. Be dua got. Gotiye siheta we cî be, bila afet nestê we li birê pir malê dinya ji ber nekeve qismetê we. Îca dibê ka em ê vê beduayê rakin nifirayê Yani çav ev bikin. nifirayê bedua ya duayê jî meriv pir nizane. Belê. Yani eshabiyê pêxember dibê ku hinka li hinka nifira dike digo Xwedê dinyayê bi te da birêjî. Belê. Yani dinya jî yani ana zengînî ji feqîrê hê pir tehlike Erê dike. nêzî nêrîna Yani me mesela guheriye seyda. en qenc e pêxemberê me vê duayê dikir ji bo rizq. Allahümme rzuqnî malen yekfînî we beyten ye'wînî wehfez aleyye eqlî we dînî wekfînî şerre men yu'zînî. Ya Rabbî tu malekî kafiyê me tu bidî yanî zêde na. We beyten ye'wînî xanîkî ku min tu Xuda bi cî bike û wehfez aleyye eqlî we dînî tu eqlê min û dînê min hafize bikî wekfînî şerre men yu'zînî. Ê ku eziyet lê dayî min tu ji heqê wan derî. Yanî pêxember daîm rizqê min kafi. Zêde nexweste. Îca ev kalikê wan belkî yanî dua wî qebûlî bî. Yanî dinya zêde bela ye. Îca tabî wexta ku nifir be jî bira ew bikin. Kalikê xwe re pir dua bikin û bi ya Rebî di rizqî fire bidî me. Bira ew jî dua bikin. Ya ew jî dua bikin. Ya kî Û kalikê xwe jî dua bikin. Yanî qebûl be. Tabî pêxemberê me aleyhî selam dibê li zarokê xwe nifira nekin. Dibe ku ew nifira we di wextê siheta qebûlê de be. Sihet kî ye di rojê de nifir tê de qebûl dibin. Ji bo xatirê rastî wê saetê neyên ku mesela ew nifir li wan neqil be yanî. Belê. Sê deheb temaşevanê me ser xetê em wan jî bigirin. Ji Qoca Elî kerem ke hûn bi xêr hatin. Alo. Kerem ke. Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar hocam. Buyurun. Hocam bir sorum olacaktı hocama. Buyurun. Hocam kişi kalbinde başkası için kötü zanda bulunursa dile getirmedikçe ona bir günah var mı? Bunu soracaktım. Günah var mı? Tamam. Sor var mı başka sorunuz? Yok. Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar. Allah'a emanet inşallah. Ji İzmirê kerem ke hûn bi xêr hatin. İzmir. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hayırlı akşamlar hocam. Allah razı olsun. Buyurun. Bizim mahallede geçen sene Kur'an kursu açılmıştı da hoca gelmişti. Evet. Kitap dağıttı. Biz de kitapları aldık getirdik. Kitapta şöyle yazıyordu. Hı. Bu Eşherül Hurum ayları var ya. Evet. E, bu kitaplar bu kitapta diyordu e, ayın birinde 15'inde 30'unda eğer bir adam eşiyle ilişkiye girerse ve çocuğu olursa o çocuk kör ya da özürlü olurmuş. Evet. Bu ne kadar doğru? Bunu hocam? haram, haram aylar için kullanılmış değil mi? He, Eşherül Hurum ayları bu dört Tamam. aylar var ya. Tamam, üç aylar. Ha, dört aylar. Evet, Evet, ikinci ikinci sorumda hocam. tamam. Buyurun. Ee, hani hocam biraz önce söyledi ya e, hani anne baba isterse eş eşini boşayabilir diye. Yani o zorunluluk değil diyor belki hani anne baba daha iyi görüyor diye. Yoksa bir zorunluluk He, yoktur. işte ben hani e, yani Allah razı olsun benim annemden. Annem annem ben bildim bileli hani eğer annemin elinden gelirse Evet. annem belki şimdi 10 defa e, yengelerimi boşatıp e, tekrar abimi evlendirme şeyine girerdi yani. Evet. E, E, tabii. bunun, bunun dinle alakası yok yani kendi nefsi için. Nefsi için olmaz tabii ki. Kendi nefsi için yani benim annem ben sonuçta hani annemi kimseyle değiştirmem. Evet evet. Eğer annemin elin bazen babam söylerdi ona "Ha, hanım derdi otur bizim evlatlarımız iyidir. Yemeğimiz önümüzde beş vakit namazımızı kılıyoruz bizi gezdiriyorlar akrabalarımız geliyor diye. Ama annem bir türlü rahat durmuyor. Bu şekilde bir şey daha soralım bakalım. E, şimdi de durmuyor. Şimdi ben İzmir'deyken bile Diyarbakır'a telefon ediyorum. Anne öyle yap böyle yap diyorum ben Evet. anneme. Tamam inşallah. Seyda, Evet. Seyda Hocam soralım. bir üçüncü sorumda kusura bakmayın hakkınızı helal edin. Estağfurullah buyurun. Ee, benim kayınpederim bana bu evlenme şeyimde üç sefer bana iftira attı. Benim kayınpederim dinle hiçbir alakası yok, Allah'la da alakası yok. En son yaptığı şeyde geçenlerde eşim eve geldiğinde bana dedi ki e, birileri köyün içinde senin hakkında mahallede şöyle şöyle konuşmuşlar. Kim bunu söyledi dedim. E, işte insanlar söylemiş. Ben onu arkadaşlarımı aradım. Sizin ananız babanız benim hakkımda niye böyle konuştular dedim. Onlar da analarına babalarına söylemişler. Hayır demişler. Biz bu kızı çok seviyoruz. O kadar hani dininde şeyinde bağlı bir insana böyle şeyler söylenir mi? Sonra ben eşime dedim sen bunları nereden duydun dedim. Babam bana söyledi dedi. Hmm. Ben de bu sefer eşime şart koştum. Hocam biraz önce söyledi ya ben şart koştum eşime dedim. Eğer bir daha senin baban benim evime gelirse, senin babanın adı benim evimde anılırsa, yani baban zaten dinle imanla alakası yok. Ben bu attığı iftiralar da hocam sadece namaz kıldığım için. Evet. Kur'an okuduğum için çünkü ben Kur'an okurken televizyonun sesini son ses açar o. Ben rahatsız olayım diye. Evet. Namaz kılarken belki 10 defa benim namazlığımın önünden gelip geçer. Ee, ben de bunu şart koştum. Şu an kayınpeder benim evime gel. Ben istemedikten sonra gelmez. Soralım Seyda'ya Benim burada inşallah. günahım var mı yok mu? Çünkü eve gelince huzur kalmaz bu sefer. Soralım Seyda'ya. Hep yalan söyler, hep iftira atar. Soralım Seyda inşallah. Sağ olun hocam. Allah Allah'a razı emanet. olsun. Allah'a Selamünaleyküm. emanet. Allah'a emanet. Aleyküm selam. Ev jî temaşevanê me yê dawî bû Seyda. Wexta me jindik ma. Seyda dedi ki bir insana karşı kalbimde kötü zan, bir zan beslesem. Zan beslesem, kötü demedi, zan. İyi kötü artı bunu. Bize günah var mı yok mu? Sadece kalpten Şimdi geçerse. kalpte dil üzerine e, cari olmadan günah sayılmaz. Bak Allahu Teala diyor ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfu yuhasibukum billah. Eğer mesela kalbinizdeki şeyleri izhar etseniz, gizleseniz Allahu Teala Size sizi hesaba onun üzerine hesaba çeker. Ama ashab-ı Resulullah'ın yanına gelir ya Resulallah. Kalbimize. Bu gücümüzde değildir. Bunu yapamıyor. Allah da şimdi siz Yahudiler gibi şey etmeyin. قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Ya Rabbi bizi işittik, o ben sana itaat İtaat. edeceğiz, o biz mağfiretini diliyoruz. Sonra Allahu Teala bu hükmü değiştirdi. Evet. E, mesela la yükellifullahu Sadece nefsen kalpten illa geçen vus'aha. şeylerle ilgili bir- Kalpteki olan şeyler eğer tabi küfür üzerine ikrar olursa o, O ayrı, küfürdür. o ayrı. Ama kalpte, kalbinde bir insan mesela içki içmeyi seviyor. İçmeden günahkar olmaz. Ya birisine hasen ya birisine mesela kötülüğü isterse yani zahir etmeden günah sayılmaz. Size dedi bize verilen bir kitapta şunu gördüm. Bu e, haram aylarda, eşeri haram 14 ayda. Birinde 15'inde bir de 30'unda e, eşiyle beraber olsa Tamamen hurafedir. Tamamen hurafedir. Bütün zamanlar Allah'ın zamanıdır. Hiçbir zaman. Hatta bazıları İsmail Hakkı'nın kitabında ki İsmail Hakkı büyük bir zatmış. Böyle şeyler yazmış, öyle bir şey İsmail Hakkı söylemez. Melek. Sen diyor ki annem mesela az önce dedi hani bir insan anne babası dese eşini boşa boşasın. Diyor benim anneme kalsaydı şimdiye kadar yengelerimi kaç sefer boşamıştı. Şimdi bak biz Acaba? Hazreti Ömer ile Abdullah bin Ömer misallerini söyledik. Evet. Yani bir baba vicdanlı olsa, imanlı olsa, mesela oğlunun mesela iyiliğini isterse hiçbir zaman hanımı boşa diyor mu? Demez. Eğer hanım kötü ise, hanım mesela bazı birçok hanımlar Allah Sıkıntılıysa. muhafaza mesela çok pislik yapıyoruz da o şekilde. O ayrı. Yoksa bir baba nasıl mesela oğlunun Yani hanımını boşa Size diyor? bir zorunluluk var mı? Öyle ki dese. Zorunluluk yok. Yani Zorunluluk öyle bir şey yerse de zorunluluk yok. Zorunluluk yok. Mecburiyet yok. Evet. Size diyor benim kayınbabam uzun uzun izleyicimiz anlattı siz de dinlediniz. Evet. Diyor ben eşime sart konmuşum yani hani bana iftira attığı için evime gelmesin. Bu konuda benim huzurumu bozuyor. Namazla dinle alakası yok. Diyor acaba bir mesuliyetim var mı? Şimdi mesela o, o bir insan iftira etmek, iftira tabi Peygamber Aleyhisselam iftirayı katille, sihirle, yetimlerin malileriyle yemeyle, zinayla en kötü günahları, yedi tane günahları saymış. Onlardan birisi iftiradır. İftira büyük günahlardandır. Peygamber Aleyhisselam mubikat yani sahibini illa cehenneme sokacak. E bir insan iftiracıysa, dinle, imanla alaka yoksa şimdi bu kadın mesela ona hiçbir hükmeye hakkı yoktur. Hürmet. Ama mesela oğlu ayrıdır. Mesela oğlu mesela bir adam Allah muhafaza mürted ise zaten mürted ise hakkı hayal yok. Ama günahkar olsa da hatta Hristiyan Yahudi de ise o evladı üzerine şimdi hakkı evlat üzerine hakkı var. Yoksa Ama bu, bu kadının onun üzerine gelini üzerine hiçbir, hiçbir hakkı yok. Size son soru buraya gelmiş haftaya kalmasın. Evet. Selamun Aleyküm Seyyidem. Aleyküm Selam. 12 yaşında yeni buluğa girmiş bir çocuğum var. Oruç ona farz mı yoksa gözüne göre mi farz mı? Balık olmuşsa onun üzerine farz. Yani şimdi buluk iki şeyle olur. Ya ihtilamla ya kadın ise kız ise mesela adet görmeyle ya da 15 yaşta olur. Girmişse o farz. Oruç, namaz her şey farz olur. Sema Altı.